Ez Hesen im, ji Şîtka Meloyê Meştî Menên im. Ev xal Cindirêsê rûniştibîn. Di 2018 de çete va çetena û Tirka va êrişî li ser me kir, em bi ji Efrînê bi zorê derxistin, niha ez li Şehba radibîme, ez li wir radibim rûdinim. Berî vê bi salekê min 20 erdekî me li Cindirêsê heye, gotin ê kir mistewten kir. Min jê bawerî nekir, ema di va mehê de min li ser Facebookê dî ê rast kirine mistewten û cemîya vê rûdin cemîya Felestînî ye. Hanekî me dît û vê erda bi xwe ê me û malê pî min e. Ê me du hektar in, ê malê pî min du hektar in. Ev erda li navberê Hemîlkê û Rifetiyê de ye, Nuhê Cindirêsê. Me 20 ê kirine mistewten û em bi vê yekê nerazî ne. Ino çitonî em bi em ji Efrînê bi derxistin hatine no em di xirabê xelkê de ne û derin li ser erdî me ino vê yekê dikin û yekê aîlê çeto deroyîne dor de bi cih bikin. Û ez jî niha bangoziyê dikim ino va meselen Umma Mitehîdê wano ino vê yekê li Efrînê tê kirin li ser erdê me em pê nerazî ne. Me ajê tune. Aîlê di çeto tîne dor de bi cih dikin û em jî bi xwe di xirabê xelko de ne. Em dixwazin em gilî kilvano vekin û em bi heqê xwe gînin.